Rojnameya Guardian ragihand ku reftarên serokê rejîma Sûriyê wê yekê dide xuyakirin ku kareseta erdhejê îstiglal dike da ku peywendiyên xwe dubare vegerîne. Rojnameya Guardian behsa seredana serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed bo deverên wêrankirî li Sûriyê di encama erdhejê de kir û got ku serokê rejîma Sûriyê di dema seredana xwe de dilrehetî û ken li ser wî wî diyar bû ji ber ku vê karesetê wekû derfetekî ji xwe re dibîne da ku careke din peywendiyên xwe vegerîne li benda wê yekê bû. Rojnameyê got ku tevgerên vê dawiyê li beramberî rejîma Sûriyê piştî erdhejê tekez dikin ku dê peywendî bi rejîma Sûriyê re vegere tevî ku piraniya gelê Sûriyê bi sedema binpêkirinên wî derbider û penaber bûn, rewşa aborî lawaz bû ku ev heyama 70 salan bû li cîhanê wekû vê rewşa aborî ya zehmet çênebûye. Serbar kir ku tenha nehatiye zelalkirin dê rejîma Sûriyê li beramberî vegera peywendiyan dê çi bide yan ji hejmûna siyasî ku bide hevalbendên xwe dê bi çi awayî be. Piştî hilmeta xweşkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re, Amerîka nerazîbûna xwe da diyar kirin û tekez kir ku rejîma Sûriyê kujer e û divê peywendî bi rejîmê re xweş nebin. Amerîka di daxuyaniyê de got ku seredana Misrê bo rejîma Sûrê karîna rejîmê ji sûdê ji erdheja wêrankirî zêdetir dike. Her wiha daxuyanî amaje kir ku rejîma Sûrê di êrîşên xwe de li ser deverên wêrankirî li bakurê rojavayê Sûrê zêdetir kiriye, tevî ku dever wêrankirî ne. Her wiha got ku nabe tu dewletek peywendiyên xwe bi rejîma Sûrê re xweş bike yan jê bibe alîkar jê re. Her di heman derbarê de rêxistina Human Rights Watch got ku hejmarek ji dewletên erebî peywendiyên xwe bi rejîma Sûriyê re xweş kirine, bê ku fişarê li lêpirsînê li tawanên rejîma Sûriyê bikin. Divê ev dewletên peywendiyên xwe bi rejîma Sûriyê re xweş dikin wê yekê bizanibin ku rejîmê bi dehê hezaran ji xelkê bê ser û şûn û binpêkirinên metirsîdar li dijî welatiyên xwe kirine. Ku di 12 salên derbasbûyî de rejîma Sûriyê tawan li dijî bi milyonan ji derbideran kiriye.